Ez ê biçim Dîlokê, Ziyad Hecî Ubêd, Eqîd Ziyad, Fermandarê Artêşa Niştimanî ya Sûriyê li gel min e. Birêz Eqîd bi xêr hatîn. Dixwazim bizanibim reqema ku çûye tu dibêjî 600 çekdar heta niha ji Efrînê û ji Serêkanî û ji hinek deverên din çûne Azerbaycanê. 600 e yan zêde ye ji ber ku Ermenî dibêjin heta niha 4000 çekdar çûne. Sefîrê Ermenistanê li Mosko dibêje, dibêje 4000 çekdar in. Tu jî dibêjî 600 in. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Silav bo we. Derbarê hejmarê ew ew hejmar berjewendiyên heveş di navbera hêza Artêşa Niştimanî ya Sûrî û Tirkiye heye û em hevbeş li gel Tirkiye Dengê te Eqîd Ziyad Eqîd Ziyad dengê te baş nayê eger tu mîkrofonê hinekî nêzikî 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 devê xwe bikî ji bo ku dengê te baş were ji ber ku baş nabîsim mijar jî gelekî girîng e bêguman. Belê kerem ke. Tirkiye gelek ji me re pêşkêş kir û heta niha jî berdewam e di pêşkêşkirinê de. Belê kerem ke berdewam bike. Em amade ne bi li gel artêşa Tirkiyê herin ji ber piştgiriya artêşa Tirkiyê li ser xaka Sûriyê ji bo. Belê birê birêz Eqîd Ziyad lê lê hûn lê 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 ew şer ew şerê ku niha dibe di navbera Azeriyan û Ermeniyan de ye. Yanî sebeb çi ye ku ji Sûriyê hûn çekdaran dişînin şerê wî şerê di navbera du welatan de û piştgiriya Azeriyan li dijî Ermeniyan dikin? Bi rastî ji aliyekî ve ew girêdana xurt di navbera artêşa Tirkiyê û Mixabin deng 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 çû û Skype jî çû. Bi her hal eger girêdanek baştir bû. Em ê careke din hewl bidin. Hat baş e, derhêner dibêje hat. Belê kerem ke deng ne baş e, pir girêdan ji alî te ve xweş nayê, deng nayê baş. Belê kerem. Tamam. Hunak hace masa. Pêwîstiyeke girîng heye ku gelek çekdar, gelek şervan herin. Ji ber peran diçin yanî birêz Eqîd birêz Eqîd ji ber ku dengê te baş nayê min dixwazim bizanibim. Ew çekdar bi peran diçin. Rast e, rast e sedemên aborî hene, sedemên aborî hene. Erê pêwîstiyeke darayî heye lê Lê pêwîstî heye ku herin ji derveyî Sûriyê şer bikin ji bo ku debara jiyana xwe û malbatên xwe bikin. Belê. Deng baş nayê. Gelekî spas Eqîd Ziyad mixabin mixabin deng qut dibe. Deng qut dibe. Sedemê sereke jî ew e ku. Belê. Gelekî spas. Gelekî spas deng nayê min. Deng nayê min. Kerem ke. Belê. Hinekî hinekî mîkrofonê hinekî kamîrê ji bo ku ez suretê te baş bibînim hinekî ji ji kamîrê bi dûr kevî baş dibe. Baş e. Belê. Belê. Sebeba ku diçin şerê li derveyî Sûriyê çi ye? Çûne Lîbya, hinek dibêjin çûne çi zanim yanî Yemenê û hinek welatên din niha jî diçine Azerbaycanê. Ew ciwanên Sûrî ji bo peran bi peran diçine wan welatan ji ber miletekî din ji ber welatekî din ve şerê hinek kesên din dikin. Rastî artêşa Tirkiyê ji boy bêhtir ji 70,000 şervanî alîkariyê pêşkêş dike. Lê li cem me bêhtir ji 40-50 hezar şervanî bi bê mûçe kar dikin û şer dikin. Ê baş e ew. Ew çekdarên. Êdî ji ber wê yekê du sedemên sereke hene. Belê, kerem ke. Sedema sereke berjewendiyên hevbeş in li gel aliyê Tirkî. Berdewam bike kerem. Sedema din jî guşara darayî li ser wan kesan ku neçar dibin ji bo ku debara jiyana xwe û malbatên xwe bikin ji aliyê aborî ve derdikevin li derveyî Sûriyê şer dikin. Xala herî girîng ku cîhan hemû dixwazin ku berjewendiyên xwe cîbicî bikin. Êdî ti kêşe li cem me tune eger em eger em berjewendiyên artêşa niştimanî Belê. û Birêz navçeyên Eqîd li jêr hinekî destê xwe hinekî ji ji mîkrofonê hinekî li gel aliyê hinekî ji kamêrê bi dûr kevî ji bo ku sûretê te baş diyar biparêzin. bibe birêz Eqîd. Hinekî bi dûr kevî hinekî a ji bo ku ez te Belê. ji bo ku em baş bibînin ez û temaşevanan. Belê. Hinekî din kerem ke baş e gelekî baş e. Dixwazim vê bizanibim. Belê kerem ke. Ji kîjan grûpê çûne ew, ji kîjan grûpê çûne ew çekdarên ku çûne Azerbaycanê? Ne girîng e, ne girîng e, ji me re ne girîng e em têkevin hûrgiliyan ku ji kîjan grûpan in lê di encamê de Ciwanên me çûne Lîbyayê, dema ku bê xwestin ji bo li gel artêşa Tirkiyê herin Azerbaycan yan di navçeyên din ew amade ne li gel artêşa Tirkiyê herin. Artêşa Tirkiyê gelek ji me re pêşkêş kir, gelek alîkarî û piştgiriyê ji me re pêşkêş dike. Bêhtir ji 3000 heye êdî li alîkariyê li gel artêşa niştimanî dike. Êdî em jî amade ne ku em li gel artêşa Tirkiyê Bikin çi ji bo parastina ewlehiya niştimanî ya Tirkiyê yan jî berjewendiyên Tirkiyê ji ber ku cîhan hemû berjewendî ne. Îro rastî hate naskirin. Hemû welat, hemû dewlet kar dikin ji bo alîkariyê li gel Îsraîl bikin û hemû di rêkeftinan li gel Îsraîlê îmze dikin û gotina berxwedanê nemaye êdî artêşa niştimanî pêwîst e ku Mesleheta birêz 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 Eqîd Ziyad Qadî Mesleheta we û em armancên xwe Mesleheta we weke artêşa niştimanî ya Sûrî çi ye ku hûn biçin li Azerbaycanê şerê Ermeniyan bikin yan jî şerê Ermenistanê bikin? Yanî berjewendiya xelkê Sûrî di vir de çi ye? Berjewendî berjewendiya Rûsan çi ye ku hatin Şamê hatin Helebê berjewendiya Îraniyan çi ye berjewendiya Amerîkanan çi ye berjewendî hene berjewendî îro hevpeymanê sereke ku li kêleka me li meydanê ma û yê ku pêşkêş kir alîkarî pêşkêş kir tu aliyê Tirkiye bû ew hevpeymana me ye Tirkiye hevpeymana me ye. Hûn diçine bi hezaran kîlometre Hûn diçine cihekî girîng girîn. Belê belê Yani belê girîng qet belê dûr ye. dosye Behsa behsa tu behsa dosye Sûriyê dikî. dabeşkirina berjewendiyan Îran e û Rûs li tên gel ser axa Sûriyê ne. danûstandin Hûn li gel diçine berjewendiyên Azerbaycanê. navdewletî ye. Belê, belê, belê Tirkan jî li gel me li ser zeviya li ser xaka Sûriyê şer kirin û rûbirûyî êrîşên Îranî û Rûsî û hikûmeta Sûriyê kirin. Êdî ew alîkarî hemû deyne di stûyê me de. Êdî ev berjewendiyên hevbeş in. Îro em di yek xindeqê de ne li Idlibê li gel artêşa li gel artêşa Tirkiyê. Hinekî ji kam gelek spas mala te. Belê, belê. Be te ez vê Belê em jî li ber li pey berjewendiyên xwe berjewendiyên şoreşa Sûriyê digerin ku em rûbirûyî wan milîsên tayfî yên ku niha li hemû navçeyên erebî kar dikin divê ez bêjim milîsên Îranî li Yemenê li li Bexdadê li Beyrûtê li her deverê Eger aliyê Tirkî piştgiriya lojistî û madî û hemû alîkarî bi me re kirin li hemû deverê ku milmilanî û şer li gel rejîma Sûriyeyê ye, êdî pêwîst e ku em jî vê qenciya Tirkiyeyê vegerînin. Em îro birayên xwînê ne, birayên xakê ne û îro ev rejîma sitemkar ku em gihandin vê qonaxê, em neçar in ku em vî deynê ku di stûyê me de ye em vegerînin. Êdî ev artêşa Tirkiyê li gel me di yek xindeqê de ye, li Lîbyayê be, li Azerbaycanê be, li ku Yanî eger Tirkiyê ji we xwest hûn herin kîjan welatekî din ji bo parastina berjewendiyên Tirkiyê şer bikin hûn ê biçin wî welatî ji ber ku Tirkiye alîkariya we dike? Belê, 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 helbet, helbet. Ev berjewendî ne, ev karê hevbeş e û em ê alîkariyê bi wî alî bikin ku alîkariya me kiriye ji bo cîbicîkirina doza me û alîkariya gelê Sûriyê. Doza gelê Sûriyê 12 000, 12 milyon kesên koçber, bi milyonan kes birçîbûn, gelek kêşe û pirsgirêkên me hene ji pêvî Xweda û aliyê Tirkî ku li kêleka me radiwestin. Êdî em li gel aliyê Tirkiyê di yek xindeqê de kar dikin. Birêz Eqîd yanî ev zerarê nagihîne armancên armancên ku hûn ji bo wê hatine avakirin rizgarkirina Sûriyê yanî artêşa azad ya Sûrî artêşa niştimanî ya Sûrî ji bo armancên din hatin avakirin ku li ser axa xwe şerê hikûmeta Sûriyê yan jî hinek hêzên din dike lê hûn derketine derveyî sînor hinek kes hinek navên din li we dikin. Dibêjin hûn bi peran idî şer dikin. Yanî hûn hûn bûne hêzeke bi peran. Navên yanî nizanim tu belkî te jî bihîstî navê ecîb û xerîb li we dikin dibê idî hûn yanî hûn ji bo ji bo bi wekalet şerê şerê hinekê din dikin. Ev gelek dewletan xwestin ku bigihêjin vê yekê ku şoreşa Sûriyê û gelê Sûriyê bigihînin vê qonaxê. Ev bû lê digeriyan. Hemû dewletên ku pîlan û komplo li ser doza Sûriyê kirin, em dibêjin bi rastî em biryardan di dest me tune, li gelek deveran tiştek dest me tune ji pêvî ku ew parçeyê ku di destê me de hatiye rizgarkirin ku hejmarek ji 4.5 milyon li ser wî parçeyê rizgarbûyî heye ku gelek rewşên aborî û darayî li wê derê hene, aliyê Tirkî jî gelek alîkarî me re kir û êdî divê em jî kê qinciya wî aliyê Tirkî vegerînin. Êdî ev ev mercên berjewendiya hevbeş û karê hevbeş e ku pêwîst e ku em li gel aliyê Tirkiyê jî rast bin. Em li gel aliyê Tirkiyê rast in weke ku çawa Tirkiye bi me re ji destpêka şoreşê bi me re rast bû û aliyê alîkariya lojestîkî û alîkariya leşkerî jî ji me re pêşkêş kiriye. Eqîd Ziyad Hecî Ubêd, Fermandarê Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ji Dîlokê li gel me bû.